Sebaret nexweşiya enfluenza werzî me dibêt bo xelkê xwe yê parêzgeha Dihokê xweştivî diyar ken ku ev nexweşiye nexweşiya enfluenza werzî ye ne ku nexweşiyeke ya dibêjin ev ku gelek dezgahê jî behs diken nexweşiya beraza ya navê dî nexweşiya enfluenza balinde ev nexweşiye nexweşiya enfluenza mewsimî ye enfluenza dibêjin enfluenza H1N1 el influenza mewsimîye ye seasonal flu ye ev e navê wê ye ilmî ku ev e li welatê dewrûber nûke mewsimê vê nexweşiyê ye ku dibêjin nexweşiya enfluenza li Kurdistanê haletê diheyn li Iraqê haletê diheyn li welatê dewrûber wekî Tirkiye wekî Urdune wekî Îrane ev welatê dewrûber me çendîn halet di vê nexweşiyê dihatine tomar kirin. Çendîn ku min ser mustewayê Wezareta Saxlemiya Herêma Kurdistanê sebaret vê nexweşiyê dihatine encamdan Dihî jî kombûnek hat bikirin li wezaretê li gel Rêxirawa Saxlemiya Cîhanî jî hatine ser xetê ku ew jî harîkariya me bikin çawa em berhingarbûna vê nexweşiyê bikin û çawa nehêlin jimara tûşbûan zêde bît û kontrolkirina van nexweşiya bête kirin. Sebaret parêzgeha Duhokê ta nûke 67 halet yê hatine goman kirin, goman kirin tekîdê li vê axiftinê dikem ku eva îştîbah bûyne ku nexweşiya H1N1 hebûyne, ji xwe 67 haleta hemiya sampil hatine wergirtin, hatine hinartin bo taqîgeha malbendî li Bexda. Xoşbextane nûke pê ve taqîgeha malbendî li Hewlêrê va pişiknîna diket, êdî pêtîvî naket em van pişiknîna jî firêkene Bexda ku li wê rê bête pişiknîkirin, dê li Hewlêrê ev pişiknîn êdî pê ve êne kirin. Ji xwe 67 haleta 24 halet derket 23 24 halet derket bûyne H1N1 yanî bi tenê me li parêzgeha Duhokê ji va ev ê ku tekîd haletê H1N1 hebûyne 24 halet bûyne H3N2 ew jî ku her nexweşiyeka influenza ye du halet hebûyne sê halet ji va 67 a negatif derçûne ku hîç nexwe yanî hemî goman ser we hebû ku ev e nexweşiya influenza ye bes piştî bişikîn bo hatiye kirin diyar bû ku ev e ne corê influenza ye. 11 hele jî influenza bûye. Wekî em zanin me du corê influenzayê dihên çar in bes ev ê reîsî bû me influenza A ye û influenza B ye. Tiştê nexweş me nevê çi cara bêjin ku mirin jî hebûyne ji vê nexweşiyê piştî ku netîceyê va sampila ji Bexda bo me hatîne sê haletê mirinê jî ji va 67 a hebûyne. Noke jî haletekê mirinê êkê dî jî hate tomarkirin bes li parêzgeha Hewlêrê ew jî xelkê parêzgeha Duhokê ye bes çiye li xestê Hewlêrê hat bo nivandin li wê re nûke telefon bi me kir. Wekî networkekê me ya çêkirî li her sê parêzgehê Kurdistanê hemî pêk ve girêdaye. Her haletek li kîrê bête tomarkirin, tête tescîlkirin û dîvçûna vê haletê tête kirin.